Husên Çelîk, Wezîrê berê Perwerdeyê li Tirkiyeyê û yek ji damezrênerên AK Partî, siyaseta dewleta xwe rexne kir ku li dijî her cûreyeke statuyeke Kurdî derdikeve. Çelîk got sala 2011 ew bû sedem ku cara yekem Salih Muslim serokê berê yê Partiya PYD'ê ji bo Enqerê were dawetkirin û gotûbêj li gel wî were kirin yanî Enqerê li gel Salih Muslim dest bi danûstandina bike. Di derbarê daxwaza Enqerê û bersiva Salih Muslim de jî tiştekî balkêş got. Husên Çelîk çi got? Got Salih Muslim hat û ji me re got yanî ji Tirkiyê re gotiye çawa Turgut Uzal alîkarî yan jî piştgirî da Talabanî û Barzanî hûn jî piştgiriya me bikin û em ê bibin dost, em ê bibin hevpeyman. Husên Çelîk dibêje Enqerê ji wî re got here di bin sîwana Artêşa Azad ya Sûriyê de şer bike. Lê Salih Muslim ji wan re gotiye nabe em nikarin bi Artêşa Azad ya Sûriyê re bibin yek û di bin sîwana wan de şer bikin. İlk defa Salih Müslim'i Ji bo yekem car ez bûm sedem ku Salih Muslîm anîn Tirkiyeyê. Sala 2011 zilam hat got em belengazên vê umetê ne û piraniya hemwelatiyên me nasnameyên wan nînin. Her wiha got bi qasî wê piştgiriya ku Turgut Ozal da Talebanî û Barzanî piştgiriyê bidin me. Em ê bibin dost û hevalbendên we. Lê yên me gotin herin di bin sîwana Artêşa Azad a Sûriyê de şer bikin. Wî jî got, Ji ber ku çend rêxistin hene ku dibêjin Allahu serî jê dikin, ji Nusrayê heta El Qaîdeyê di bin sîwana wan de ne. Em nikarin bi wan re bibin yek. Dema li bakurê Iraqê statuyek ava bû, yê me gotin ev ji bo me sedema şer e. Çima? Dema statu ji bo Kurdan dibe cihê gotûbêjê, bertekên nijadperestî dibin cihê gotûbêjê. Li aliyê din Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan got YPG yek ji mijarên girîng ên gotûbêjan bû li gel Amerîka. HSD û YPG hevpeymanên sereke yên Amerîka ne li Sûriyê. Di şerê li dijî DAIŞ'ê de heta niha jî Amerîka piştgiriya HSD û YPG'ê dike. Ev zêde ne bi dilê Enqerê ye lê di vî warî de Amerîka guh nade Enqerê. Fidan eşkere kir ku standinên yanî ji danûstandinên di navbera YPG û Şamê de girîng in û ew li bendê ne ku hevdîtinên Şamê û YPG bigihên encameke baş. Wezîrê Derve yê Tirkiyê bal kişande ser rewşa Îsraîlê ya li Sûriyê û diyar kir ku niha mijara yekem û ya herî mezin ji bo Tirkiye û Amerîka ew e ku piştrast bin Îsraîl ji bo Sûriyê nebe tehdîd û Sûriyê jî ji bo Îsraîlê nebe gef û tehdîd û her kes bala xwe bide sek ser yekperçeyî ax û serweriya her du welatan. Fîdan dibêje beşek ji axa Sûriyê niha di bin destê Îsraîlê de ye û divê ev yek bi dawî were. Got gelekî girîng e ku Amerîka piştgiriyê bide aramiya li Sûriyê. Cêdereke nêzikî Şanda Rêveberiya Xweser ji bo Şamê ji Rûdawê re got, di demeke nêzîk de, dibe ku di çend rojên bê de be jî, şanda wan bi serpereştiya General Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê HSDê, wê biçe Şamê û li gel berpirsên bilind yên Sûriyê bicive. Li gorî jêdara Rûdawê biryar bû berî serdana Ehmed Şera ji bo Washington ew civîn bihatiba kirin lê ji ber wê serdanê hate bipaşxistin. Di serdana Ehmed Şera de ji bo Koşka Spî behsa hevdîtinên di navbera Şam û Hêzên Sûriya Demokratîk de hatiye kirin û hevdîtin erênî derbas bûne. Jêdera Rûdawê eşkere kir ku danûstandinên Şandê û Şamê wê li ser tevlîbûna Sûriyê di nava hevpeymaniya navdewletî û vegera Sûriyê ji bo civaka navdewletî wê gotûbêj li ser were kirin. Her wiha wê behsa şerê DAIŞ'ê û berdewamiya şerê wê rêkxistinê ji aliyê HSD'ê ve jî bê kirin. Dîmenên berî kêliyekê ne temaşevanên hêja şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ne li nava bajarê Hesekê ne hûn dibînin derketine tûrekê di nava bajêr de digerin. Ev dîmenên berî niha ne yanî berî werim stûdyo. Ev dîmen gihîştine me, me niha ji we re online kirin û pêşkêş dikin. Ev. şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk din li nava bajarê Hesekê. Wezîrê Berevaniya Îsraîlê tekez kir ku hêzên wan wê li ser çiyayê Hermûn yanî Cebel Şêx di nava Sûriyê de bimînin û jê dernakevin. Îsraîl Katz îro li ser platforma X peyamek belav kir, nivîsek belav kir, got, Siyaseta Îsraîlê zelal e, yanî tiştekî veşartî tê de tune ye. Dibêje tiştek bi navê dewleta Filistînê tune. Wê artêşa Îsraîlê jî li ser lûtkeya Çiyayê Hermûn li Cebel Şêx li nav navçeyên emnî jî yên Sûriyê wê bimîne, jê dernakeve. Çima? Dibêje ji ber ku tehdîtê gef li ser ewlekariya Îsraîlê heye. Ji ber wê yekê jî hêzên Îsraîlî wê li wê derê bimînin. Katz got heta tunela dawî jî ew ê çekan di nava Xezze de nehêlin, wê çekên Hemasê jî ji wan bistînin. Piştî ketina rejîma Beşar el Esed, Îsraîlê lûtkeya Çiyayê Hermon, beşê Sûriyê û beşek li navçeya Tampon a Colan û Sûriyê ji hev veqetandibûn û xistibû bin kontrola xwe. Komîteya Niştimanî ya Lêkolîna di derbarê bûyerên Swêda de yekemîn konferansa xwe ya rojnamevanî li Şamê saz kir. Di konferansê de dadwer Hatim Nasan Serokê Komîteya Lêkolînê li pêşiya rojnamevanan mekanîzma karê komîteyê û gavên ku heta niha hatine avêtin eşkere kir. Got, li ser daxwaza wan, yanî li ser daxwaza komîteyê, hejmarek serbazên artêşa Sûriyê, hejmarek endamên hêzên emnî ku binpêkirin li Siwêda kirine, hatine girtin. Got, di nava wan kesên ku hatine girtin de kesên biyanî jî hebûne, yanî çekdarên biyanî hebûne ku ketine nava artêşa Sûriyê û hêzên emnî, dibêje me ew girtine û radestî mehkemê kirine. قامت اللجنة بطلب قانوني بتوقيف عدد. Komîteyê daxwazeke yasayî pêşkêş kir ji bo girtina hejmarek endamên artêşê û emniyetê ku hatibû piştrastkirin ku wan binpêkirin kirine li gorî lêkolînên ku komîteyê kirin li ser parçevîdyoyên ku li medyaya civakî belav bûbûn. Ew parçevîdyo wekî piraniya we dîtibûn li ser medyaya civakî hatibûn belavkirin. Rûçikên wan kesan diyar bûn. Ew ji aliyê wezaretên pêwendîdar ve hatin girtin. Serbazên artêşê ji aliyê Wezareta Parastinê ve hatin girtin û endamên emniyetê ji aliyê Wezareta Karûbarên Navxwe ve hatin girtin. Paşê komîte bi girtina wan hat agahdarkirin û çû cihê ku ew lê girtî ne û lêkolîn bi wan re kir û lîsteya îdîaê hat rêxistin û ew ji bo dadgeriya pispor hatin veguhestin. وتم تنظيم لائحة ادعاء وإحالتهم إلى القضاء المختص. Miftiyê Ezazê temaşevanên hêja navê wî Şêx Mehmûd Cabir Ebû Malik e. Got, Çê nabe hikûmeta Sûriyê bi kafiran re şerê DAIŞ'ê bike. Çima? Li gor ku ew dibêje ji ber ku DAIŞ misilman in û dibêje nabe Sûrî welatên îslamî beşdarî hevpeymaniya navdewletî bibin û ku Amerîka rêberiya wê hevpeymaniyê dike û şerê DAIŞ'ê dikin. Şêx Mehmûd Cabir got, Şaşî û zilma DAIŞ'ê hebûn. Lê ew misilman in, misilman têne hesibandin û nabe misilman bi kafiran re bibin yek û şerê DAIŞ'ê bikin. بسم الله الرحمن الرحيم التحالف الدولي ضد الإرهاب أو بالأحرى ضد داعش. Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî terorê yan jî li dijî DAIŞ'ê. Gelo ji bo welatên Îslamî rewa ye ku beşdarî vê hevpeymaniyê bibin? Gelî birano, şerîeta Xwedayê me zelal e. DAIŞ tevî hemû şaştiyên wê ku wan kiriye û tevî ku me şerê wan jî kiriye, me qet ji ber riddetê şerê wan nekiriye. Belku ji ber zilma wan me şerê wan kiriye. Ji ber vê yekê DAIŞ weke misilman tên hesibandin û ji misilmanan re ne rewa ye ku ji bo şerê wan bi kafiran re bikevin nava hevpeymaniyekê, mîna hevpeymaniya navdewletî ku îro Amerîka pêşengiya wê dike. Armanca vê hevpeymaniya Amerîkî Îslam û misilman in. Derbarê vê mijarê de fitweyeke Şêx Usama El-Rifaî heye, muftiyê Sûriyê, Xwedê jê razî be. Wî beşdarbûna di hevpeymaniya navdewletî de ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê heram kiriye. Lê di siyasetê de mijar cuda ye haşa. Ev sistkirina dîn e, divê em ji xwe fedî bikin. Ez ji Xwedayê xwe hêvî dikim ku Îslam û misilmanan ji fêlbazî û fêlbazan ji xedr û xapandina Amerîka biparêze. Ji ber ku li pişt hemû komkujiyên li cîhana îslamî diqewimin Amerîka heye. Tew heta tiştê ku li Sûriyê bi serê me de hatiye jî bi kerta keska Koşka Spî ya Emrîkî bû. حتى الذي حدث لنا في سوريا كان ببطاقة خضراء من البيت الأبيض الأمريكي. Duh min li vê derê bang li Kurdistaniyan kiribû deng bidin Klûba Futbolê ya Zaxo ji bo dengdana FIFA ku li seranserê cîhanê yekem derkeve Zaxo. Serokê Herêma Kurdistanê Kak Nêçîrvan Barzanî mala te ava be. Bi rastî te deng da Klûba Sporê ya Zaxo û min jî doh gotibû îro jî dibêjim dereng nexînin ji bo xelkê dibêjim hema rabin yekser e-maila xwe vekin derbasî malpera FIFA bibin deng bidin Zaxo zêde li ser nefikirin bira em li hemû dinyayê Zaxo yekemîn derxînin. Serok Nêçîrvan Barzanî li ser platforma X dema dengdana xwe ji bo klûba Zaxo belav kir. Hûn dibînin deng dide Serok Nêçîrvan pêşiyê deng dide Zaxo piştre deng dide di aliyên din. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li ser platforma X nivîsand hêviya wî ji Kurdistaniyan li her derê ew e ku beşdar bibin û deng bidin Klûba Zaxo ji bo ku sernavê cîhanî bi dest bixe. Nêçîrvan Barzanî spasiya FIFA jî kir ku alîgirên yaneya Zaxo weke yek ji sê baştirîn alîgirên salê destnîşan kiriye.